Belê li dor vî babetî, babetê raporta Wezareta Derve ya Emrîkayê li dor azadiya ayînan me mêvanek heye ew jî Xeyrî Bozanî şêwermendê karobarên Êzidiyan li Wezareta Ewqaf û Karobarên Ayînî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Mamosta Xeyrî destpêkê tu bi xêr bî. Em ê bi şêweyekê giştî behsê vê raportê dikin. Hîn wek Kurdên Êzidî û ji ola Êzidiyan çawa seh dikene vê raportê li Herêma Kurdistanê û li ser astê Iraqê ku ji bilî Kurdistanê azadiya ayînan di metirsiyê de ye tinê li Iraqê. Belê roj baş. Bêguman em wekû Êzidî çî ji aliyê nuxbê ve çî ji xelkekî giştî ve ev ê ku agedarî naveroka ev raportê bû, raporta Wezareta Derve ya Amerîka li ser azadiya ayînî li Herêma Kurdistanê her wisa Iraqê bi rastî jî em pêşwaziyê lê dikeyn û ew tiştê tê de hatî jî em sed sedê pesend dikeyn. Weye û rast e jî ku li Herêma Kurdistanê heta radeyeke gelek geleke baş azadiya ayînî, hikûmet wekû û pêtevî û heta radeyeke êkcariya baş bi çavekî gelekî baş berê xwe dete kemînêt neteweyî û her wisa kemînêt olî jî di nav wan de êzidî û mesîhî û evê dîtir. Eger em berê xwe bideynê rastiyeke ya berçav jî ya heye kî berî niha di raportê jî de hatiye behskirine ku Behaî, bêguman Behaî li Iraqê yanî sizaya zîndankirinê ser tête dan. Hevalên me Behaî gelek in, nûneratiya Behaîya di Wezareta Ewqafê de wa heye. Yanî nûnerê wan di Wezareta Ewqafê de bi şêweyekî fermî me wê heye. Û ev li Hewlêrê. Dê çiye aliyê Mûsil û deverê diyê di Iraqê Behaî bi tawanek tête li qelemdan her kesekî bêjitin ez Behaî me. Ev e xwe bi xwe wê çendê radigehînitin ku Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser astê Iraqê bûye take hikûmet e, take hêz e, take muesesat in. Ev ê ku piştevaniyê il peyrewkerên ayînê cuda cuda dikin, peyrewkerên bîr û bawerê cuda cuda dikin. Her wesat aliyê neteweyî jî da bêguman em dizanîn ku piştevaniyeke geleke mezin lê tête kirin. Li vê derê em ne her bes Behaî belku Sabîêt Mendaî jî ku ciyê wan yê resen naverast û başûrê Iraqê bûn, em îro dibînîn her hemû Behaî her hemû Sabîêt Mendaî li Kurdistan li Herêma Kurdistanê dijîn bi azadane û senterê xwe yê diheyîn û mendî anku paristgahê xwe jî yê diheyîn û bi azadane peyrewa ya ayînê xwe dikin. Anku bi şêweyekî giştî em dikarîn bêjîn hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wêrektirîn hikûmet li deverê tête naskirin, bi wêrektirîn hikûmet li Rojhilata Navîn tête naskirin bo azadiya ayînî û piştevaniya peyrewkerên ayînên cuda cuda yê yên ku li Herêma Kurdistanê de dijîn. Wekî me niho berî niho ji amaje pê day ku her hemûan nûneratiya xwe di Wezareta Ewqaf û Karûbarên Ayînî de heye. Heşt ayîn, nûnerên heşt ayîna îro di Wezareta Ewqaf û Karûbarên Ayînî di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de kar û çalakiyên xwe encam didin, pişikdar in. Hemû di gel êk, her heft ayîn di gel ayînê yê Îslamê bi hevkarî karê xwe dikin di çalakiyê cora û cor de di hemû biwarê di jîn û jiyarê de. Baş e. Mamosta Xeyrî, ew heft ayîn ew ên ku karê xwe bi azadane çi di karê hikûmetê de yan jî di jiyana rojane de li seranserî Herêma Kurdistanê em behs bikeyn, her ji destpêka salên notoyêka dan ku serhildanê ta em bigehîne vê rojê. Ev berûva jî yanî jiyana wan a berûva jî ku jiyana wan a deverên dîtir yên Iraqê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û her wisa jî ser astê cemawerî jî çend piştgîrî û berevanîkirina mafên van pêkhateyan ew heft pêkhateyan ku ola ew ê te behs kirî. Bêguman wekî min got yanî her piştî serhildana bihara 1991 ê û heta ku sala 2003 dîsan her hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevan bûye, çî bi rêya dam û dezgehên rewşenbîrî harîkariya wan dihate kirin, bi hemû biwarekî ji de harîkarî dihate kirin. Piştî hingî aliyê teşrî'ê de, teşrî'kirina hindek mafan bo evan pêkhataya. Em xwe dizanîn yanî biryarê ku rojane têne dan tiştek e û teşrî'kirin ser asê perlemanî tiştek e û herwesa mezintir ji qanûnê tê berlemanî ku destûr e dîsa vet reşnivîsê destûrê Herêma Kurdistanê de ev temamî ji piştevanî li Kême ayîne û kême netewa hatiye kirine. Em berê xwe bideyn yanî Wezareta Ewqaf û Karûbarît Îslamî bû berî niho. Piştî hingî bi teşrî'eke perlemanî nav hate guhorîn ji Wezareta Ewqaf û Karûbarît Îslamî bo Wezareta Ewqaf û Karûbarît Ayînî û du ayîn du rêveberiyêt giştî hatine zêdekirin, Rêveberiya Giştî ya Karûbarêt Êzidiya û Rêveberiya Giştî ya Karûbarêt êt Mesîhiya. Piştî hingî bi derçûna biryara jimara yan ku yasaya jimara 5 sala 2015 temamiya ayînêt Kurdistanê de danpêdan pê hate kirin ku li vê derkê bûne heft ayîn digel hay ayînê îslamê bûye heşt ayîn niho di aliyê resmiyetê de ser astê hemû dam û dezgehê fermî û nefermiyet hikûmeta Herêma ku di Herêma Kurdistanê de dijîn û kar û karê xwe encam didin tê de pesendkirin û rêz li wan ayînan û pêrokerê wan tête girtin. Ew guhorîne ku guhorîna navê Wezareta Ewqafê ku guhartiye Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew jî wek amajeyeke ku pitir rêz lêdan bo wan pêkhateyên dîtir ên ku li Herêma Kurdistanê her wisa jî di nav karê hikûmetê de. Em ê ser astê cîhanê behs bikeyn. Ev raporteya cîhanî ye ya Wezareta Derve ya Emrîkayê ye û salane van şêwê raporta derdêxitin. Ser astê cîhanê ku Iraq wesif kirî bin metirsiyê de ye ji bilî deverên ku ser Herêma Kurdistanê ve ku rewşeke azad û aram dane. Ser astê cîhanê ve demê Ewropa ev welatên dî karvedan wê çi bitin ser evê raportê? Bêguman yanî raportê Wezareta Derve ya hikûmeta Emrîkî herwesa raportê dî yê Amnesty bin yan raportê dî yê nêvdewletî yê ku girêdayî Neteweyê Yekgirtî bin Ev hemû raport, mebestê min ji van raporta raportê girêdayî pirsêt ayînî û azadiya ayînî ye. Çunkî babetê me û mijara me niha li ser wê ye. Bêguman evan hemûa ji karîgeriya xwe hey li ser astê nîvdewletî. Yanî li ser astê nîvdewletî welatê cuda cuda çî Emrîkî, çî Ewropî bin, çî xeyrê Ewropî bin yanî Bi çavekî giring berê xwe didene evan raporta û li ser ser esasê evan raporta mamele digel ewan welatat ête kirin. Vêce ew raport li ser Iraqê bin yan ser welatekî dî bin. Em dê nimûne Iraqê înîn ku ev raportê me berî niha behs kirîn ku ji van dam û dezgehê here fermî û nêvdewletî behs li ser ête kirin. Derbarê Iraqê û rewşa ayînî di Iraqê de, azadiya ayînî di Iraqê de bi rastî jî ne di astekî pêdivî de ye. Yanî gelek nemaye, ne her bes ayînê cuda cuda ji deverê ku li naverast û başûrê Iraqê yanî xerîk e wekî dibêjin bi te êk ayîn, bi te êk reng, bi te êk netewe, bi te êk bîr û boçûn ev e xwe bi xwe ji metirsiye li ser Ayînê cuda cuda wek peyrewker herwesa ser kiltûrê Mîzopotamya bi xwe xeteriyateke heye. Kak Diyar eger em bên berê xwe bideynê em hemû dizanîn ku devera me, devera navbeyna her du robara de bêjine Mîzopotamya, Rafîdeyn ev e coreha bîr û bawir û kiltûrê cuda cuda tê de hebûn. Niho em ê dibînîn berebab bo berebabî, sal bo salê ev kiltûr ji namînetin. Wextê ku xelkek nemînite li van devera Koç biketin yan bi xurtî bêne koçkirin ji wan deveran Belê mamosta ewan pêkhatiyan û hemû olan jî koç kiriye ji deverên dîtir yên Iraqê çi bû derveyê Iraqê yan jî bêne nav Herêma Kurdistanê. Mamosta Xêrî Bozanî şêwermendê karobarên Êzindiyan di Wezareta Ewqafa Herêma Kurdistan de zor zor spas tu digel me bûyî. Em ê.